Dem baş guhdar û şopînerên Bûyer FM careke din rêz û silav. Bernameya Gulava Sibehê berdewam dikin. Em ê behsa mijara rawestandina kargeha gazê ya Swêdiyê bikin ku Ofîsa Enerjiyê ya Herêma Cizîrê ragihandibû ji bo 10 rojan wê ev kargeh bê rawestandin û bi sedema wê jî ji xwe wê hejmara yan saetên dana elektrîkê li herêmê kêm bibin. Ji bo zêdetir agahî û zanyarî li ser vê mijarê em ê biaxivin Birêz Azad Silêman ne Serokê Gerînendeya Veguhestinê û Belavkirina Enerjiyê li Herêma Cizîrê di riya telîfonê re wê mêvanê me be. Siba te bi xêr Birêz Azad. Siba we jî bi xêr ser çavan. Em destpêkê ji vê biryarnameyê dest pê bikin bêhtir hûn sedemên rawestandina kargeha gazê şîrove bikin. Dem baş were û ji temaşevanê were weke hûn jî zanin her sal vî çaxî de teqrîben di yoxte salê de jê dibêjin siyana dewrî ya senewî tê xwestin ku kargeha gazê were siyanekirin. Ji ber wê yekê jî bil adê berê de dema berê de şixulê mehekî siyanê dihate çêkirin. Ji bo rewşa ku em tê de tiştê ku em tê de eyşin hevala gor rêveberiya xweser qerar da ino şixulê 10 roja gerek xilas bê şev û roj tê were şixulandin. Ji ber wê yekê jî îro saet pêncê sibê kargeh hate teqlin ku siyana dewrî jê re were çêkirin. Çi kêmasiyê wê hene ku salane çaksazkirin ji kargehê re divê birêz Azad? Weka hûn zanin piştî êrişa Tirka ku li ser kargeha gazê teqrîbeka mezin tê de hate kirin xaseten di aliyê dewaqtê gazê ve yê ku gazê derbasî him me'melê dike hû ku dewaqtê gazê ku gazê didê enefatê me gazê. Enefatê me gazê yê kerebê ser wa dewaqtê ku me'mela kargeha gazê de ye. Ji ber wê yekê jî ew qesfa Tirkî ku çûbî ser me'melê jî ew jî tesîreka mezin hate lêkirin. Ji ber wê yekê jî ev siyane hanê pir pêwîstî pê heye ku ev siyane were kirin. Baş e, piştî ku çaksaz bibe gelo wê rewşa elektrîkê baştir bibe ya wê bi çi rengî be? Bê bêguman ji wê şaxa ku te ew qesfa Tirkî ser me'mela gazê çêbî ew di wextê me pirsgirêkê mezin ketine de. Yanî exlebê rojê xastin fitra êvara de bi ew di wextê me hasilin di wextê gazê ku gazê din turbînê me yê kehreba ew turbînatê me yê kehreba li Swêdiyê ew gaz ew di wextên feslandin pirsgirêk dûr de hene gerek ew pirsgirêk wene çareserkirin. Wextê ew pirsgirêk çareserkirin hinek Rew jî yê baştir be yanî wextê wextê gazê fasilê em mecbûr in jî em jî hemlê enefata em dadixin heta em digihê merhelena carna em enefekî jî tefînin ji bo ku gaz wextê gazê fasilê gaz namîne gaza mirafiq ya ku ji memelê re namîne em mecbûr in tefînin ji ber wê yekê jî ev siyane jî wê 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 mişkila me ya dawaqita wê çareser bikin. Baş e. Niha ji xwe te anî ziman ku îro demjimêr 5 sibehê ev kargeha hate rawestandin. Wê heyama 10 rojan jî rawestî bimîne. Wê programê belavkirina elektrîkê li tevahiya herêmê çawa bibe? Rastî jî weke wî zanin him ji alîkê ve dewleta Tirk ya dagirker ku piştî qesfa wê ji memela gazê re Wî zanî jî ev sê sal e ava bendava jî digirê ya ku ji aliyê Cerablus ve derbasî Bakur û Rojhilatê Sûrî dibe, sedema ya him ya Tişîn û him tê piştre tê ser ya Firatê jî av jî gelekî kêm bûye ji ber wê yekê jî teqrîn ser wê jî tê kirin ji ber ku ya esas cem e ava vexwarinê ya manatiqê ku tê de bendav şixulê niha em karin bêjin 4 metro nîva bendav daketiya avê em mecbûr in hîfazê ser bendavê xwe jî pêş av ku em berû havînê jî diçin ji ber wê yekê jî kemiya ku kerebe ku dane me cezîrê ji bendava şixulê neh saeta sefirî neh saeta kerebe tune bî me giş em ser Swêdiyê dimane saet yanî ji 12 şev heya nehê sibaha ew bendav tam sefirî kerebe ji me re ji bendava nedihat seda Furatê û ya Tabqayê. Kemiya ku dan me jî 60 megabîn û saet saet êvarî pêncê êvarî heya nehê êvarî jî kemiyet dibî 25 mega kêm dibî. Niha me bernamecek deyna ku divê em him Cizîrê iqlîmê me yê Cizîrê taban ew ê me yê stratejî hene xetê me yê avê mudaxatin bîrê avê ne. Metahinên, firne ne, ev mê stratejî dibê kerebe ser wan qut nebê. Ji ber wê yekê jî me niha ji vê zilmê jî bernamecek dêna em ê çawa bikin ku daîmî kerebe ji me re ji sedê were bes kemiya ku hindik. Yanî berê ku meselen fitekî 60 mega da me ew fit ew nema. Ê bê ser 24 saete kerebe ji me were şixulê 25 mega heya 3 mega. Bi vî rengî em ê bikarin va xutûtê xwe yê stratejî em jê re dibêjin xet ku pêwîst e kerebe ser timî hebê. Ava ava Qamişlo, ava Dirbêtiyê ye ya Amûdê ye ya va bajarê me ye ku ser mintiqatê we avê mecbûr dibin em ji ber wê yekê jî ev kemiya hanê ji bo mintiqa gişeyê were wezaandin ji bo xetê avê û ji bo xetê firna û methene nesekinin. Yani di rojê de wê çend saet elektrîk bigihêje aboneyên elektrîkê, muşterikê kehrebê? Li herêma Cizîrê. Ya muhim cem ya muhim cem ev xetê me stratejî ne. Xetê avê û yê firna û yê methena kehreba wê em bikarin ku daîmî heta ku ne daîmî bê jî em bikarin meselen xetnê ku pêwîstiya wê hebe du saet du saeta em bidin. Ya muşkila me dimîne aliyê medeniya be. Ew kemiyet ku tune ne em bikarin xutûtê medenî mumkin e vê sibehê kamil werin sekinandin xutûtê medenî tune bin yê bajara û bajaroka gundê Eqlîmê Cezîrê. Jêderên elketrîkê, çavkanî û masderên elketrîkê ji bilî pendavan bibêjin. Rewşa wan jêderan niha çawa ye? Pirsgirêk heye di wan jêderên dîtirin bibêjin meheteyên elketrîkê? Deng ve pişê heval min e fêm nekir. Suala xwe bikerinî baş. Min pirsî jêderên elketrîkê yan çavkanî masderên elketrîkê ku hûn jê werdigirin li herêma Cizîrê rewşa wan bi çi rengî ye? Ew nayê fêmkirin diqetişê deng xwe. Deng niha çawa ye birêz Azad? Tu dengê me dibihîze? Xweyî deng deng baş bû wisa? Em navberekê. Eywa. Deng baş wisa birêz Azad. Ha deng baş welê baş. Baş e ez bipirsim rewşa xirabûnên ku li ser xetên elketrîkê çêdibin di van çend rojên dawiyan de çend mehên dawî de zêde pir bûne xet û vaz em bibêjin tore şebekeyên elketrîkê. Rewşa van xirabûnan çawa ye? Rastî jî rewşa ku yê vê ve rewşa ku tê xirakirin hem ser şebekê me tewtiralî me ji bendava heta 203. Elo? Belê em deng dibihîzin fermo. Deng Bigo ev texrîba ku li ser xetê me him ser xetê me reîsî xetê me tewtiralî me 260 texrîbeka mezin borî de hate. Rastî em deng nabihîzin, navberekê bistînin, piştre em vedigerin berdewam dikin li gel Birêz Azad. Berdewam dikin guhdar û şopînerên Bûyer FM beşê xwe ya fevînî li gel birêz Azad Silêman Serokê Gerînendeya Veguhastinê û Belavkirina Enerjiyê li Herêma Cizîrê. Birêz Azad dengê me baş e wisa? Ha baş. Min pirsîbû ji xwe rewşa xetên ku xira dibin di dema dawî de pir zêde bûn ev xirabûn sedemên van xirabûnan çi ye destpêkê û rewşa wan çi ye gelo çaksazkirin û çareserî berdewam e yan çawa ye? Weka hûn jî dizanin belkî me da elamê jî gelek cara bi her du salê borî de teqrîbeka mezin ser hem xototê me yê tewetir yê 203 yê tewetir alî 203 û 66 him li hundirê gunda de û li hundirê bajar de diziya ku ser şebeka kerebê ku hate kirin rastî jî xusareka mezin li aliyê me hate kirin yanî rastî jî Em dikarin bêjin dehê bircê me xetê tewetir aliyê ku ji bendava tên netîce ku diziya ser zewayê hate kirin an meresê hatî dizîn va her du salê borî de karîseka mezin hate kirin em mecbûr jî bin em wa xetê xwe dîsa vegerînin kar. Hem wiha mihewilat ev trafo mihewilatê gunda û li keptê hundirê bajara de keptê nehas Exlebê wan hatin dizîn jî û gelek însan ji hat medane girtin jî û ketine hepsa de jî lê belê heta niho jî ew dizî jî heta vê lehze dikarim bijim bajarên mezin wek bajarekî Hesekê heta niho jî ew dizî tê kirin. Yanî ez dikarim bêjim di va her du salê borî de şixulê 3,5 milyon dolar xisara mekteba taqa di rêveberiya xweser de me xisar deynaye ji bo ev diziya ku ser Xetê îşe serokatê karba tê kirin. Baş e. Em derbasî babeteke din bibin behsa hişyariyên ku Ofîsa Enerjiyê belav dike. Ji xwe ber bi nêzîkbûna mûsif jî mûsim jî em diçin. We gotiye ku kesên ku xetên elkitrîkê li cem wan yan li ser erdên wan çandiniyê ne baş bin we agehdar bikin. Heger hûn jî behsa vê xalê ji me re bikin. Wala deng rastiyê bêjim fêm kir ser meseleyê mewsûm e û ser meseleyê em hîfazê ser zîraetê ne. Belê. Rastî jî me ke mekteba taqa ber ku zîraet îro li iqlîmê Cezîrê an şîmal şerqê Sûriye girêde rewşa milet ve girêdaye bil esas û Rastî jî îsal mewsimekî baş e ku em bikarin vî mewsimî bê şewitandin, bê ew me qerar hatine temîmek me derxist ke mekteba taqa. Ev temîma hene jî me em ser sekinîn û em karin heta ku me bê em ser xutûtê xwe yê kehrebê çê pirsgirêk Kurd hene li şebeka me li cihekî nazil hebe em werin jitandin ew şebeke werin jitandin ji bo ku ve pirsgirêk dernekevin zîraetê de. Qewatayê me yê sekinî ser xutûtê gunda xaseten. Ew qewata em bin hemil de em em wan naşixulînin. Me qerar daye men'en baten ew qat'ê sekinî wextê di kehrebetê de hebe bin hemil de bê dibê ne werin feslandin û ne werin weslandin û ne werin feslandin jî. Illeh ku kehrebet tê de ser fesl bibê em qet'ê heciz bikin piştre em karin ser wan qewata bişixulin. Her aliyê dî ve jî ew ê me çê gomîna re û meclisa re me tensîq çêkiriye û reqema tawarê jî me dênane. Ji ber ku ey li cih ey mişkilek derkeve dora emûda dixwestin emûdê da dora wa ew giyayê dora wa şolê mitronî vekî werê paqijkirin ji bo wextê ey la semehella ey şerer çêbê ji bo negihê zada. Tensîqeke bi vî rengî ala kamil mistewa îqlîmê Cezîrê hatiye kirin ku em bikarin em di aliyeke revê de em bihêlin ku tê şerar dernekevin û xeta heta me bernameciyê xwe yê kerebê jî me me guhartibî. Ji berê me şev dida gundan me kir roj de me roj de bêhtir xuya ye ey çi çê bixene bikarin seyterê ser bikin. Fitra şev îdî em kerebê nematin gunda em fitra roj em ê bidin. Ew du saetê ku me Bi şev didawa niha em ê bi roj bidinawa. Baş e, li gor nerîna we stratejîya herî guncaw ji bo çareserkirina rewşa başkirina elketrîkê li tevahiya herêmê? Weka hûn zanin yanî rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê hûn zanin em çi hîsarê de dieyşin. Hîsara ku li ser me heye Em dixwazin ino mesele vê rewşa kehrebê çareserî bide çê bin, meşarî'in were kirin, meşarî'in pêşiya me hene em dixwazin bikin lê belê bêtir bi rewşa emnî ve girêdaye. Îstiqrara emnî ye yanî şerîkat ew dixwazin ku werin jî divê rewşeke emnî, îstiqrareke emnî hebe heta ku şerîkat jî derbas bibin. Rastî jî hêvîka me mezin heye ino netîce ku ew îstiqrara emnî tune bêtir ji aliyê dewleta Tirk ve. Meşiya Erdogan ve ew nahêlê îstiqrar emnî ku li mantiqa me çêbê va êdî çê ku ser mantiqa me dê kirin û ew di her tim Bakur û Rojhilatê Sûriyê bin gefê wî de. Ji ber wê yekê jî şirîkat ne musteed in werin di rewşeke ne amin de ku bikarin meşarîa çêkirin. Hêviya me he di va întixabatê ku bê de sibe ew întixabatê ku çêbin Erdogan jî her rewşeke emnî çêbê. Ekîd ku rewşeke emnî çêbê şerîkat jî musteed in ku derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bin û meşarî'a çêkin. Dimnê wê de jî meşarî'ê kehreba dereca ewil. Yanî têkiliyên we û pêwendiyên we li gel rêxistin kompaniyên navdewletî hene ku projeyên hevbeş hûn pêk bînin ji bo başkirina rewşa elktrîkê li herêmê? Projeyê me weka hûn zanin yanî enefatê ku li mesadirê taxê ku li cem me heye ew enefatê Swêdiyê ne. Ew enefatê Swêdiyê jî heta netîceya vê rewşa emnî jî em nikarin heta qit'eyê wan jî tedbîra qit'a jî em bînin. Ji ber ku hîsara û hatiye girtin jî ew pêşerojê de hene. Mehetatê me yê tehwîlê hene. 22 meheta ser mistewa iqlîmê Cezîrê ne ev mehetatê me jî siyanat şwar dibin. Hinek em dixwazin niha di bernamecê me de em wan siyanata çêkin. Ew mehetatê tehwîlê ne tewlîd in, tehwîl in teban. Ew tehsîn amil îstîtaa, kehreba ku em bidin ku ew kehrebe nîzamî bike milet. Em dixwazin van mehetê xwe siyanê şiwa çêkin. Em belişîne jî niha meheta Dirbêsiyê me çêkir ya Tirbespiyê me çêkir di vê salê de ya Tirbespiyê jî me çêkir. Em hêdî hêdî va roja meheteka me heye Tilhemîs bi îtîbar Tilhemîs ew meheta xwe xidmê em ê wê jî çêkin. Ew jî di bernamecê me de ye. Em ber hêdî hêdî em va mehetê xwe jî çareseriyê jê re dibînin. Gelek spas li dawiyê birêz Azad Silêman. Hûn bixwazin gotinekê dawî bêjin fermo. Em hêvî dikin û miletê me jî me re hinekî alîkar bê xastin ev texrîba ku tê kirin texrîbek tê texrîbeke muteemed yanî ez mîsalkî bêjim beriya du roja beriya du roja beriya du roja ke bercekî me ket nêzîkê Reqayê yanî emelîk texrîbî bî zewayê ortê de bibin ortê birc birbîn ne neyê binî bibîn heke ku ji bo diziyê ba gerek ew bircê Zewayê binî birban, zewayê binî dirêjtir jî bîn. Orta birc de raşt bîne zewayê. Rixme eno her deh roja em keşfê ser va xutûtê xwe çêdikin kamîleten. Seyara û em keşfa am çêdikin. Ew delîlek dixwestin bes texrîbê bikin ji bo kehrebe ser Cezîrê xwe bikin. Û miletê me gerek hişyar bê ey çi çêbê xeberê bidine me. Belê. Gelek spas Azad Silêman Serokê Gerînendeya Veguhestinê û Belavkirina Enerjiyê li Herêma Cizîrê li gel me bû bimîne di nav xêr û xweşiyê de spas ji bo van agahiyan. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê berdewam in li gel we dûr neçin.